Got ji didu birê êkî navê yekî ji xwarû êkî rastû. Got gotin em ê rabî çîne rexa vî bajinê vî bajarê he em ê ji xwe re îşkê şixulgê kîne di em nangê derbêxî bixwî. Got ketin rê çûn got rastûnan got qet heyî got xwarû ti tişt tune heyî. Got çûne rexa bajêrî deştkê de got fekirî bîrê ya avê li wê dê got rastû got xwara birê min tu here avê binê bîrê de avê bîne der em ê nimîşkîn û em ê xwarina xwe xwîn û got la rastû birê min tê çîtî de. Got rabî rastû rêkirin binê bîrê de rastû av dagir ji dewliga wî zemanê dewlig wî. Got av dagirt ava xwe derê xist têra nimîja xwe û vexwarina xwe got birê xwe hêlişt binê wê bîrê de. Rastû hêlişt xwaro rastû hêlişt binê bîrê de. Got demê hêlişt binê bîrê de şû de ketin rê çû. Got bî şev got gurî û kurî beşe her du hatin ser devê bîrê rûniştin. Got gurî got kurî beşe weleh Gele tu hilî û taze yî. Got ji ber çi tu hûlî? Got xwedê bin binê belalûkê gê rexa bajêr şerbikê zêr li wê duyî ez çû bin binê belalûkê min ji gazê xwe kim bin sihgê ve. Got min vexepart got ez fetkê binê belalûkê şerbikê zêrê li wê dî. Got her demê rojê nîvro re ez çime xwe ser şerbikê zêrê xwe digevîzi digevîzi got keyfa min ji wî zêrî re tê tê got ez hûlî hilî û taze me. Got gurî tu çira hûlî? Got xwedê rexa bajêr pazî yê li wê dê û şivanê wî pazî kûçikê wî nexweş e, kûçikê wî hevalê min e. Got ez çime kî paza xweş a, taze a, zexm e dikuje, kûçik nayê me nîvê wî ez dixwim nîv dimîne bara kûçikî. Got lê hema û kûçik ji keça mîrê bajêr Keça mî giru e, nexweş e, dîn e û keçê gelê nestêle ya ve du sal e ya welî hatî ya yê xistîn odegê ve got bijin wî kûçikî ji bikujin kevlê wî bibin keça mîr bialînin keça mîrê sax bi yê keç mîr jî keça xwe digî. Got ew ji xwe robîn ser xwe ji wê dê çûn got karwana hat piştî wa hat bi ser devê bîrê got wa ji gola em ê robîn ser xwe çîn binê vê bîrê de avê kişînî got wî got kê çi wî got kê çi got hema em ê dewlgeha xwe avê jîn berge av bê. Gola dewla avêtin binê bîrê de got her rastû ji av dagir dagir got heta zanî bijî karwan bes ava wî bes e. Gola derket robî wî ji xwe avête dewlgî de derket. Got Fetkî ve zelam gel tîde bijî birader te xêr e tu çûyî binê vê dê de û tu li vê dê de çi dikî? Bijî Xwedê birê me esê xistî me tîde me av jê re dagirtiya birê me esê niştî me binê bîrê de û birê min ê xwe xwe çû. Ka wa ji çi heyî tey de xwarin û got tu hevaliya me nakî got na wala hema oxir biş here hûn biçî ser rêya xwe ez jî çime ser rêya xwe. Got bi ser xwe rastû hat çû bin binê belalûkê erdê behsê dike fetkî rast e ve zêrê li wê dê û zêrê xwe dagirt û ka çi bir û ti tişt nehêlişt erdê. Çû çû nişivanî got silam kirê got bira ev sayê te ji min re lazim e tu nadî min got xwedê ji xwe sayê min nexweş e. Kêrî min ji nayê lê hema ez mecbûr e. Got ez ê 10 zêra dime te tê sayê xwe dî te dî min got ez dikarim belaşî jî bidime te. Wila 10 zêrê wî dagê û û ço sayê xwe kuşt û kevlê wî ser de anî û kir hey tûrê gigê de hey nêv tiştkê re hilgirt û ço re xwe bajêrê fetke êkê dibêje hey hê rehmel dê û bobê wî keça mîrî nexweş e giru e dîn e heçkê dorgê dermangê bîne mîrê keça xwe jê digê û yê wî kê wezîrê xwe jê. Gola rast û robî ço selam eleykum selam û gola ez ez hotî keça te derman kir gola xizmetçiyên wî birin derî jê re vekirin xulamê mîrî çûn derî jê re vekirin û kirin mezela wê ve û wî jî robî keçê anî danî û kevlê wî sayê danî û keçê lî lîpîçe û êxist nêv re û hey şêv gêma û çû kevlê vekir fekî keçika sop û saxlem birî û Got mîr ve min keça te sax kir got bakir hin xizmetçiyên xwe xulamên xwe yên jin herin vê keçê bişûn û veşûn û bibin hemamê û şûştin û veşûştin û got gotê navê te xêr got xwedê navê min rasto e got navê dî jê danîn ser got tu jê wezîrê min ê min lê rastî. Got rabî ser xwe çon û daweta wî heft şêv û heft roja dawet jê re kirin û dayra keça xwe em bijîne dayra wî zemanê xaniyê we çêkirin û mala wê danî tîve û destê bedil kir ber rastû bî wezîrê mîrê xwe û xezûrê xwe. Wala rûnişt rojekê got ez ê çime nêva bajêr gere. Di dû ji xizmetçiyê wî kirin xizmetçiyê wî çû nêva bajêr gera. Got fetkir kelik ya rîxal pişta birê wî xwarû. Yê jî ve têtin welî bî ser û bere. Go xoro go bakê xoro birê min qewet biştere ev çi halet tu tî de. Go rasta birê min tu ji kû dê guhê vê hedefê go wextê ez te ez hêliştî binê wê bîrê de. Xwedê aha ji wê de guhome vê ez hatîme vê derecê de. Go rabî ser xwe go rastî go rastî. Go papî çi min ji binê wê bîrê de te ez hêliştî binê bîrê te goyê mire ez nemire ez li binê bîrê de holê hatîme. Go Xwedê binê min ez gê çi xwe kê binê wê bîrê de. Gora bî ço xwe avê dewlgiyê xiş û ço binê bîrê de wextê çû binê bîrê de got codê ew heywanatê xwedê gurî û kurî beş her du hatin wê dê got wextê hatin wê dê got got kurê gurî got kurî beş e tu qij birî pirça te werayî mehdê te nexweş e got xwedê birê me hina zêrê min ê ji wê dê rakirî û ez çime ti zêr û ti tişt wê dê nîne. Keyfa min ji pîwî zêrê ez welî. Gune tu ji gawalî mexdûr birî, galeyê min ji hina kûçikê kuştî birî û hê kûçikê diyê anî danî ber pazê xwe, hî kîlometrekê ez jî dûr, ez neçûyî û kî hewt hewt û tê me, nahêle ez bi çêkê bikuje xwedê ez jê li birsî dimîne. Got bira niho ne ji binê vê bîrê de hûrî hat serê me. Got wî got û here wî got û here got welhasil gê guriyê me çû got belê xwedê vê li binê bîrê de. Xwedê derê xistin anîn danîn ber derî parçe parçekên herkê qet xwarin û çêrga min çû deştê ez dê û bavê xwe çûyê biheştê.